ئامادەکردنە شیڤا جەژنا دەرباسبوونێ و ڕۆژا جەژنا نانیشکەڤا هات ئا گۆدڤیە تێدە بەرخێ گۆریە جەژنا دەرباسبوونێ بێسەرژێکردن. عیسا پەترۆس و یوحەنا شاندن و ژوان ڕەگوت هەرن شیڤا جەژنا دەرباسبوونێ ژمەرە ئەمادە بکن داگۆ ئەم بخۆن. وان jî got ma tu dixwazî got em wê li ku derê amade bikin, wî wan vegerand û got gava hûn bikevin nav bajêr, mirovekî gorahiştiye cêrekî avê wê rastî webê. Hûn ê li pey wî herin û herin wî xaniyê got ew bikevîye û ji xwediyê malê re bêjin mamosta ji te dipirsê ka ew odeya mêvan e a got ez li wê bi şagirtên xwe re şîva derbasbûnê bixwim li ku derê ye. Hingî ew ê li jor odeyeke mezin a raxistî nîşanî we bide, li wê derê şîvê emade bikin. Ew çûn wan her tişt wek got Îsa ji we re gotibû dîtin û şîva cejna derbasbûnê emade kirin. Pirtûka pîroz Encîl. Slav û rêz xuşk û birayên hêjan.